Ji bernameyeke din a Dengê Civakê ev dem û hemû demê xweş bînerên hêja em vê hefteyê hatin navçeya Xelfetî ya Rihayê. Ev navçe navçeya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan e. Îro li vê derê agirê Newrozê hat pêxistin. Newroza 2025 an bi slogana Rêbertiya Azad Civaka Demokratîk tê pîrozkirin di bin siya banga dîrokî an jî banga aştî û civaka demokratîk a Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan de tê pîrozkirin. Em ê jî li vê Newrozê ji xelkê Xelfetiyê bipirsin hem coşa Newrozê hem cejna Newrozê hem jî banga Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan. Bernama me dest pê dike. Îsal Newroz li ser banga Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan tê pîrozkirin. Em niha jî li Xelfetî li bajarê wî ne. Hûn çawa Newrozê pêşwazî dikin? Hûn dixwazin ji bo mesaja Abdullah Öcalan çi bêjin? Welleyî em Newrozê pîroz dikin, em Newroza Abdullah Öcalan pîroz dikin. Em hez dikin, em dikin ku Abdullah Öcalan niha Newrozê nêv me de ya. Em dixwazin ku niha î nêv me de ya me Newroza wî pîroz kira. Em niha barişake der gavek aftiyê Abdullah Öcalan em wê gavê heta damla xwe şopê ew ê me de heye em ê şopê wê gavê ne. Helqî xelfetî hele hele jin. Jinî xelfetî em bihariyê pîr nakin, em bi dewletê bihariyê xwe nakin. Em dewletê ji bihariyê xwe nakin. Em Çima çima hûn bawer nakin? Çimkî em biharî xwe helq jinî xelfetî biharî xwe pîr nakin. Abdullah Öcalan barişê dixwazî em biharî xwe pîr nakin. Dewlet bi me ewa dikê û wîna dikê. Bi dewletê biharî xwe nakin. Hûn îsal Newrozê çawa pîroz dikin? Newroza me giya pîroz we li heqî xelfetiyê xweş e niha husal xweş pîroz dibîye îsal jî hîn bin bastiqê de em me hîn di newnê hêlê me wê hêlê genca menca ber nadiyê van ku ma em ê ji ku barişê danê em em ji ku barî xwe pî bikin. Em gavê davêne pûlûsa em gavê davêne bîlûsa em ji ku barî xwe em nikane pî bikine. He, em dixwazin Abdullah Öcalan pîroz bibe, Abdullah Newroza wî pîroz be, me dixwast ku hîn nev me da be. A saeta we xweş, a Newroza giya pîroz be, a saeta we xweş. Newroza we pîroz be destpêkê win banga mesaja Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan û Newrozê çawa pêşwazî dikin? Em Newrozê giya pîroz dikin, em Newrozê gelê Kurd pîroz dikin. Em dixwazin salê tê va çaxa bi hev re Newrozê xwe pîroz bikin. Em ji hêlê aşintiyê ne, em ji hêlê barişê ne. Em hez dikin gî em mînî hev bin, em gî eşît ya şemîş bin, em gî li vê derê xwe mînî xweyîng û bira bin. Hîro bira ayrımcılıxê me de tune we, hîro bira dayikê kesî negire. Vay demre jî ji me, demê jî ji me, her di hêl ji me ne. Em hez dikin em gî mînî hev ya şemîş bin. Em hez dikin gî mînî hev bin. Mesela Çira hîro ê çolê jî ê vir jî em gî yakin hîro lawkî min ji darê eskerî lawkî min darê çolê jî her dî ji me ne em hez dikin kî em gî özgür yaşam bişin em gî minê hev bin bir heqê me jê we bir zimanê me jê we em ji bo vî hawîne yoksa ma em ne dijminê kesî ne em hez nakin xûn birjê em hez nakin kes bimire. Îro bira dilî dayîka neşewite, îro cigerî giya yek e, bira bariş bibe, em gî minê hev ya şemîş bin. Ev der weke ku hûn dizanin navçeya bajarê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan e. Hûn ew mesajeke tarîxî dîrokî da, hûn ji bo mesaja Abdullah Öcalan çi dixwazin bêjin îro ev der bajarê wî ne û Newroz li vir tê pîrozkirin. Em ji bajarê wî ne em dixwazin hew jî bariş bibe em dixwazin hew jî azad bibe em dixwazin hew jî hîro were em bi hevdî re Newrozê xwe bikin em heqê kurmanca bira pêdin bes e bes e bes e. Niha hûn dizanin Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan bi xwe jî ji vê navçeyê ji Xelfetiyê îro Newroz li vir tê pîrozkirin. Abdullah Öcalan mesajek Em bêjin bangeke dîrokî kir, tarîxî kir. Di bin siya vê bangê de Newroz tê pîrozkirin. Tu çi dixwazî bêjî? Wele ez aştiyê dixwazim. Ev banga Abdullah Öcalan pir şûnê duynim. Ji bo gelî Kurd, ji bo gelê bindest, bi bo gelî Kurd tenê ne, bi gelê bindest giya Abdullah Öcalan aştiyê dixwaziyê. Wê jî em aştiya wî ku dixwaze em gî bi dil û îqin, bi dil û can tevê aştiya wî dibin. Em. Paş wî ne jî ew bangê wî jî em pê re heqeten hêz in jî. Em ê boyî wê aştiyê ku çi ser milê me ge em ê wî kar bînin. Em aştîxwaz in, em gelekî aştîxwaz in. Em bindest in. Zariyê me ê çi xanî me de bi zimanî tirkî, erewî, farisî xeber didin. Em zimanê xwe bîr dikin. Em wê sevê banga Ocalan em pir şûnê duynin, em pir jî destek dikin yanê. Tev. Û Newrozê çawa îsal pêşwaz dikin? Îro Newroza Xelfetî ye û çawa pêşwaz dikin? Newroz tê çi maneyê ji bo we? Wele Newroza gorey sala a hîro Newrozeka ez dibêjim ya aştiyê wê sevê ewa vê Newrozê yanê Newroza hîro Newroza aştiyê wê sevê em pir dilgêj in dilxweş in yanê em dixwazin ku Newrozê me gîhanî boy aştiyê bibin. Wê sevê em dixwazin zaten Öcalan va Newroza me re derxist. Wê sevê em bi wî fikrê wê bi karê em kar tînin û em dixwazin pêşrazî bikin wê Newrozê. Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan peyamek bangeka dîrokî da ji dinyayê re, di serî de ji gelê Kurd re, ji gelên Tirkiyê re, Rojhilata Navîn. Ev bang li dinyayê vebûye, vedaye, her kes li ser vê bangê daxive. Hûn ji bo vê bangê wek birayê wî biçûk tu dixwazî çi bêjî, we vê bangê çawa pêşwazî kir? Niha zatan em êkî zanin ji 1993 ya vir de da serok ve bangewaziyê tim digo. Ê tabî 2025 da bangewazî ve neqle û sîleh jî tê de û her tiştî û sewa rû pêşerojê Raste rast tu bixwazî mesela Kurd bi çi rengî çareser bibe. Erê bana hereketa xwe kir pkk kir got sîleha dînin hema bangawaziya xwe kir pkk jî qebûl kir. Ji niha û şunda va tiştekî ji Kurdan re qismekî Kurdan sifteyê qebûl nekirin. Dûr re rasti ve yanê em rasterast çiye se kanin ve rastiye bibin. Paşê gelek Kurd îqna bû, sorun di Kurda de dernakeve rê pêşerojê. Eger dewlet, eger hikûmet rastiya vî tiştî bike, çareseriya mesela Kurd ê çêbibe. Yanê Sorun ji terefê Kurda de tiştek tune. Çi heye se ji terefê dewletê de û hikûmetê de. Bi terefeke çareseri asla çênawe. Terefek dewlet de, terefek jî hereketa Kurd e. Serok bangawaziya xwe rasterast kir, Kurda giranî û re qebûl kir. Gerek ji naşunda jî dewlet görev û sorumluxê li ser dewletê dikeve, dewlet û hikûmet defa wî gerekî bikin. Li Tirkiye muhalefet vî tiştî onaylanmiş dikiye, sorun dewlet e, hikûmet e. Baş e. Rêberê gelê Kurd gava xwe avêt, gaveke girîng e, muhîm e ji bo gelên cîhanê û Rojhilata Navîn. Pkk jî banga xwe kir. Ê baş e. Ji bo azadiya wî şert û mercê wî bi şert û mercê xwe rabe, were mîsogerkirin tu çi dixwazî bêjî? Binere destpêka sifte de Devlet Bahçeli tiştek got. Gerekî Devlet Bahçeli ve hikûmet li pişt ve gotina xwe were sekinandin. Serok bi kadroyê xwe re, bi hevalê xwe re diyaloqe neke ser rê pêşerojê ve tişkekeye giran bibe. Gerekî durumê serok binere çar sal nîvin hevdîtin malbatê parêzera çer nekiriye. Ve tiştekî pir gemariye tiştekî nêqebûlkirin. Gerekî niha şunda dewlet Riya Îmraliya Adasiye ne deriyê ve dere bigire. Serok bi rasterast bi hevalê xwe re bi dan û standina kevekî va mesela ji bini de çareser bibe. Baş e. Vîdeo hatiye kişandin, vîdeo heye. Tuncer Bakirhan, Hevserokê Giştî yê dem Partiyê bang kir got bihêlin bila vîdeo were Newroza Amedê were temaşekirin her kes temaşe bike bira peyamê bixwîne. Tu ji bo wî vîdeoyê çi dibêjî? Em vî dewletî 50 salan nas dikim, baş nas dikim. Hûn hîn ciwan in, 50 sala vî dewletî çi kiriye baş zanim. Gerekî duniye hatiye ciyakî dinî tewrî jor e. Nes 2025 in. Gerekî dewlet geregê wî tiştî bike. Eger neke se dewlet rasterast nameşî. Gerekî tiştî li vir hatî gotin gel wî tiştî fehm bike, agadar bibe. Gelî me yî Kurd wet gelî Tirk jî Ereb jî em vana qegiya bi baweriya xwe bi serok heye. Hema dewlete de tişkeke sixintî ye. Em û miş dikin rûyê pêşerojê dewlet jî wê rastiya xwe, hikûmet jî wê rastiya xwe bike. Şora Devlet Bahçeli gotijî û hikûmetê gotijî gerekî dû wê jî bisekin. Baş e, em îro li navçeya Xelfetî ne. Ev der bajarê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan e. Ji vir derket dû û çû dest bi tevgerê kir. Hûn vê Newrozê îsal çawa pêşwazî dikin? Ji xwe slogana wê jî heye, Rêbertiya Azad Civaka Demokratîk. Hûn dixwazin ji bi wesîla Newrozê peyamekî çawa bidin? Binêre, va dera ciyekî serok hatiye dunyê ye, bajarê xwe, gundê xwe xelfetiye. Rast e, Newroza 2025 a ji aştiyê re, ji demokrasiyê re em dixwazin kî pêşî her tiştî were vekirin û em li gelî xwe jî, Bütün li gelî Kurdistanê gelî Rojhelata Navî jî Newroza 2025 a pîroz dikin û îşala rê pêşerojê pêşiya demokrasiyê ji Rojhelata Navîn re ê tere gotî proja Rojhelata Navîn e. Em dixwazin dewlet jî gêrevê xwe û sorumlixê xwe bike. Sipas. Newroza îsal li ber banga Rêberê PKK Abdullah Öcalan tê lidarxistin. Hûn zanin mesaja wî gelek dîrokî tarîxî bû. Hem Newroz hem jî banga Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan hûn çawa dibînin? Walla gereke xweş bû ji bo gelê Kurda înşallah serkeftina me. Ji bo tevayî Kurda xweş bû baş bû yanê ji her awî de yanê him hewa bihare ye em bêjin him jî hewa serok e. Înşallah çarê Nîsanê jî li vê derê baş derbas be dewlet înşallah îznê bide se. Em pir bawer bûne. Hezkirîkê me pir bû yanê. Peki ev der navçeya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan e. Newroz li vir tê pîrozkirin. Mesaja wî di rojeva dinyayê de ye, di gundema dinyayê de ye. Hûn çawa dibînin? Wala gavê serok davêje pir baş in. İnşallah terefê yamê jî ge qewl bike ehîn rind bû dinya yanê. Ji bo her tiştî, ji bo Orta Doğuyê jî, ji bo her kurmanca jî, ji Tirkan re jî, Ereban re jî, ji Çerkeza ji giyan re yanê tevayî. İnşallah va 2025 de pir xweş be. Va serok zaten mesaja ku şandî ji barış bo ji bo barişê re û İnşallah ê ji Tirkiye re xêrli were ji Orta Doğuyê re, Sûriyê re, Iraq re, ji miletê me yê Kurd re, ji miletê me yê Kurmanc re xêr were. Temeniya me ku dewam ke, temeniya me ku inşallah va îsa bi serike va tişta bi bêkenîk nebe. Dilê me ku em xûnek nekeve, însanekî me perîşan nebe, miletê me bi zimanî xwe şorê bike, miletê me zimanî xwe dorê hereket bike, jin va tişta artık meriya pê re were. Xwedê bike inşallah bi xêr, Xwedê bike inşallah bi rind, Xwedê bike inşallah bi bariş, bi mutluluk, bi huzur dolu derbas be va sala. Newroz bû we te çi manê Newroz? Newroz ji bo em çayê bên ji bo şarî me re, ji însanî me re, ji miletî me re bira baroş, bariş be. Ji bariş re, ji huzur re, ji mutluluk re, bira ji. Rindir rawe ji bêxûn rawe inşallah. Banga serokatî li her çar parçeyê Kurdistanê bi coş qekê hate naskirin. Kurd ku edî bes e. Dawiyê de Tirka hebûna Kurda qebûl kir. Kurd li Sûriyê jî li Bakur, Başûr, Rojhelat hate naskirin. Ji bo Rêberê Serok Apo 78 de berê xwe da Sûriye, qada Sûriye. Serhildana Kurda dest pê kir. Serhildana Kurda gihîşte dawiyê. Êdî çözüma nû polîtîk e. Ê li masê we. Kurd ê heqî xwe bistîne. Derez ku bistîne ku heqî xwe nestîne nabe. Heqê xwe ye, erdê xwe ye, ava xwe ye, xaniyê xwe ye. Kurdistanê Kîye vê Newrozê pîroz be, van Newroza a aştiyê ye, van Newroza a dabiyê ye, van Newroza gelê Kurd ra mizgîneka mezin e. Tecrîda Apo hate keştandin. Her çar parçeyê Kurdistanê bi coşqekî, bi dilekî germavî hate naskirin. Kurd ne Kurdê belê ye. Kurd ne ê 1926 an e. Kurd ê 2025 an e. Ê ku li Ewropa jî li her çar parçeyê Kurdistanê jî tê naskirin. Kurd hewina Kurd heye. Kurd asla qebûl nake. Kurd tinewinê qebûl nake. Kurd çawa ku Şêx Seîd da dest bi serhildanê kir ê îsa dest bi serhildanê bike. Ji Newrozê her çar parçeyê Kurdistanê re pîroz dikim. Bi qasî ku ez hîn bûm tu pismamê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan î, tu hatî Newroza Xelfetî pîroz kî. Mesaja Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ji bo we tê çi manê? Ji bo me pir girîng e, pir baş e. Em aştiyê dixwazin, em şer naxwazin. Dewamî mesela em şorê wî godar dikin yanê pir bangê wî pir bi cihî ye, pir girîng e. Em vê dixwazin, em aştiyê dixwazin, şer naxwazin, ba Newroza jî înşellah ê sebeba aştiyê we. Em wî jî azadiyê wî dixwazin. Te çend sal e pismamê xwe Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan nedîtiye. Te bêriya wî kiriye gelo? Welle seferiya wî hîn ji ev bi salan ji min biçûktir e. 78 salan ji min biçûktir e. Hînî jar rû digo em va bindestiyê kurmanca hîn di ra siftê de di mektebî siftê de digo em va heqsiziyê qebûl nakin. Em vê heqsiziyê digo em rakin. Yani dewamî ew xwe vew va di nod û niha de mesela em çûne Îmraliyê Ez bê menandin nedam. Yani sebeb çi û bala xwe didê mesela min ê derhal nas bike daha destegê bigire yani ez jî hatime diye dava wî ya mehkema wî ya Îmraliyê. Ez nehiştim. Got na. Xetê ta kêm e, ewraqê ta kêm e. Helbekî tiştekî wer tune û. Çend sal e te wî nedîtiye? Yaw di heftê û di 74 74 a vir de min nediye. Dayîn zêde. Nediye. Ez darime. Hûn çi dixwazin ji bo wî hûn çi dixwazin ji bo pismamê xwe Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan çi dixwazî? Azadiyê wî dixwazim. Serbestiyê wî dixwazim. Va bangê wî jî pir qîmetlî ye, pir değerli ye înşellah. Newroza wî çawa pîroz dikî? Ez Newrozê wî jî pîroz dikim. Ê wekiya pîroz dikim. Serkeftin ji me gê re. Dema mervat vê Newroz berxwedan azadî tê bîra mervat bihara gelê Kurd tê bîra mervan. Helbet dîsa agirê Newrozê îro li Xelfetiyê ve gur bûye. Tu çi dixwazî peyama te yê a bo Newrozê çi ye? Îsal Newroz çima bi wateyê ji bo te? Ez serê gîd vêbûm bi xêr hatin, ser sera ser çava hatin. Newroza serê de Newroza gelê Kurd, Rojhilata Navîn, hemû dinyayê pîroz dikim. Ji bo gelan, ji bo dinyayê, ji bo tevayê mirovahiyê aşitî hûne, aramî hûne, rehetî hûne înşallah. Ez hêvî dikim ku ji nav şeva berve rojê hînê xweş, hînê azad, pêşerojeka ku însan xwe tê de dûnin, xwe tê de kanin misoger bikin. Ez hêvî dikim berve Newrozê wanî em herin Newroza hemû gelê Xelfetê û dinyayê pîroz dikim. Wele Newrozê me ço baş e. Newrozê me baş ma te diye. Em barişê dixwazin. Êdî tiştê ke ez diyim nizanim. Newrozê çi çawa pêşwazî kir? Tu ji bo Newrozê dixwazî çi peyamê bidî, çi mesajê bidî? Banga te çi ye? Pêş Newrozê ez dixwazim bariş çêbe, ez dixwazim dayîk negirîn, va xwîna bisekinê. Ya me gune êdîna bi qasa westiyan, ecizîn, bes e me êdîna. Em heta kêrê dewam bikin? Em bûn ji deh salî de dewam dike heta ya ji me bî 57 salî, 8 salî em hîn hêsra dibarîn ne. Em dixwazin ku bariş çêbe va tişta biqede, em vê dixwazin. Em jî dixwazin va Newroza li Tûnê gelê Kurd pîroz be, li Serokatiyê pîroz be, bangaziya me ji gişa heye. Îşala aşîtiyê çêbe, îşala barişê çêbe. Em naxwazin êdî tu dayik bigirîn, va xwîna bisekinê. Em yanê tim û tim barişê dixwazin. Em ay lê barişê ne û em li pê serokê xwe ne û em em heta mirinê jî li pê serokê xwe ne. Em barişê dixwazin Newrozê înşala bibe aşîtiyê, serkeftinê, azadiyê. Înşala gelê Kurdê azad bi, serkeftin ji me re. Yanî van Newroz hûn zanin yanî gelê Kurd va pir tekoşîneka mezin kirin, xebatekî pir mezin kirin. Va te vê astê yanî va asta jî em hatine va bangawaziya Abdullah Öcalan jî bû. Va jî coşeka mezin bûye. Em jî hazin hatin işte ew bikin navî çî em hatin pîroz pîroz bikin. Em hatin vê xelfetiyê em em teva gel tev vê pîrozbayî em tev hatin bikin yani. Newroz îsal ji bo te tê çi maneyê? Newroz yanî berxwedan e. Yani ê piranî tabî gel gelgî xwedî dertêne ama ê piranî ji ser Kurda da jî berxwedaneke pir mezin e. Yani em dixwazin va berxwedana hîn mezin bibe, mafê gela gî wer dayînê nêv aştiyê de em bijîn yani. Temaşevanên hêja em îro li navçeya Xelfetiyê an jî li bajarê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan bûn mêvanê mala we. Agirê Newrozê hat pêxistin, cejna Newrozê hat pîrozkirin. Newroza îsal bi dirûşma Rêbertiya Azad Civaka Demokratîk di bin siya banga dîrokî ya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan da pêk tê. Hem Newroz tê çi wateyê, xelk çawa Newrozê pêşwazî dike, hem jî derheqê peyam ango banga dîrokî ya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan da çi difikire, me ji xelkê pirsî. Xelk dibêje Newroz bila bibe wesîleya azadî û aştiyê li Rojhilata Navîn. Her wiha daxwaz dikin ku Newroza bê Öcalan bi awayekî fîzîkî di nav wan de bi awayekî azad Newroza xwe pîroz ke. Em vî awayî digihîjin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeka din her şad û bextewar bimînin.